Ji dema 18 mehan ve temaşevan hêja rêkeftineke wiha di qonaxa yekem de tê encamdan û îmzekirin di navbera Çîn û Amerîkayê ku ev demeke şerê bazirganî di navbera her du aliyan de hatiye kirin. Ev rêkeftin duh hate îmzekirin. Eger em bizanibin naveroka evê rêkeftinê çi ye di navbera her du welatan de, yekem car em ê amaje bi qebareya bazirganî di navbera her du welatên mezin yên aborî bikin ku gihiştiye 700 milyar dolarên Amerîkî. Hinardekirina Çînê ji Amerîkayê zêdetir e Ji awayekî berovacî ku Çîn bi qasî 500 milyar dolarên Amerîkî alav û kelûpelan ji Amerîkayê re hinarde dike. Lê bi berovacî eger em bizanibin Amerîkayê çend hinardeyî Çînê dike em bibînin ku 200 milyar dolar Amerîkî ye ew jî bûye sedem ku şerê bazirganî di navbera her du aliyan de dirust bike ku ne hevseng e qebareya bazirganî di navbera her du aliyan de. Em bizanibin Ew kelûpelên ku ji Amerîkayê bo Çînê têne hinardekirin, em ê bibînin ku bi 75 milyar dolaran otombêl, balafir, herwiha keresteyên çandinî û herwiha asin jî ji bo welatê Çînê ji Amerîkayê tê hinardekirin. Herwiha 50 milyar dolaran enerjî ji Amerîkayê bo welatê Çînê tê hinardekirin, herwiha madeyên çandiniyê jî yan madeyên xwarin bi qasî 40 milyar dolaran Weke ku diyar dibe madeyên xwarin ji Amerîkayê bo welatê Çînê tê hinardekirin û ji bilî vê yekê jî 44 milyar dolaran projeyên xizmetguzariyê ji welatê Amerîkayê bo welatê Çînê tê hinardekirin. Em bizanibin ew li gor rêkeftina dawî di navbera Çîn û Amerîkayê, Çîn ewqas ji Amerîkayê dikire lê li hember wê yekê Amerîkayê bac 50% heta 75% bac bi ser kelûpelên Çînî de radigire ku dike 120 milyar dolarên Amerîkî û bi taybetî van kelûpelan li xwe digire, mobayl, komputer wate kelûpelên teknolojî û herwiha yariyên zarokan. Ev van madeyan li xwe digire ku êdî Amerîkayê van bacan yan pênaseya gumrikî bi ser van kelûpelên Çînî de rakire.